Çavbeleka min tu yî, porxeleka min tu yî, sorbeleka min tu yî, lê dil bi kovan ez im. Çavbeleka min tu yî, porxeleka min tu yî, sormeleka min tu yî, lê dil bi kovan ez im. Ya dil birîn kir tu yî, ceger bi xûn kir tu yî, dil har û dîn kir tu yî, a kuştiyê çavan ez im. Ya dil birîn kir tu yî, ceger bi xûn kir tu yî, dil har û dîn kir tu yî, a kuştiyê çavan ez im. Gula li baxan tu yî, bêta çiraxan tu yî, derdê bi saxan tu yî, lê dil bi kovan ez im. Gula li baxan tu yî, bêta çiraxan tu yî, derdê bi saxan tu yî, lê dil bi kovan ez im. Ya dil birîn kir tu yî, ceger bi xûn kir tu yî, dil har û dîn kir tu yî, a kuştiyê çavan ez im. Ya dil birîn kir tu yî, ceger bi xûn kir tu yî, dil har û dîn kir tu yî, a kuştiyê çavan ez im. Memik ji sêvan tu yî, şekir ji lêvan tu yî, di dilê mêvan tu yî, hûrî û qurban ez im. Memik ji sêvan tu yî, şekir ji lêvan tu yî, di dilê mêvan tu yî, hûrî û qurban ez im. Ya dil birîn kir tu yî, ceger bi xûn kir tu yî, dil har û dîn kir tu yî, a kuştiyê çavan ez im. Belê, belê. Roj baş temaşevanê hêja û bi rûmet. We hemiya silav dikim li Almanya heta Amedê heta Kurdistana Rojhelat heta Kurdistana Başûr heta Rojava tevayî Kurdistanê. Hevîdar im hûn te baş in. Liebe Nachbarn, liebe Freunde, begrüße euch von ganzem Herzen. Heute ich sage, ihr seid alle herzlich willkommen zum Kurdish Kitchen Show. Xwişk û birayên Kurd, Dîsa dubare dibêjim hûn te bi xêr hatin xwaringaha Kurdî, Kurdish Kitchen Show. Îro me amade kiriye hûn dibînin ev em dibên girar li hêla Semsûrê li gundê Reseke em dibên girar yanê sawarê gir. Hinek dibên dan em dibên girar. Tama vî eva di kelek helî bişên de xelas dibe bişên de hûn kanin rûnê malê Biqelînin û bi ser de birejînin. Dema ku gelek xweş tê de însan nêşîne tê de gelek proteîn hene û li ser jî mirîşik hene û hiro goştê mirîşkan heye û di bera jî gul kelem gul kelem bawer dikim wa bîsiye hin almanî dibin Blumenkohl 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 û di bera jî tabî ew heye tên hawa bikim ha hûn ê bibînin. Ev jî meftûne di hêla me Diyarbekirê li paytexta Kurdistanê, Kurdistana mezin dibên meftûne, meftûne û girdan yanê sewar bi hev re gelek baş e. Weke dil û kezebê ye. Bi hev re wek dil û kezebê ye. Ê tiştê ku hûn dibînin xanima min jî li dara çiyan yanê Vala ne mal a ev tirşo ye, teze ye, bihar e, li her derekê ez jî çûm alîkariya wê kir a me tirşo çîne, teze weke ave ye, yanê derman e, gerek biharê her kesek wî bixwe. Ha, ez ê niha ji bo re tama ew ê mêze kim. Hinek dibên bulxur, hinek dibên girdan. Ez ê mêzekim. Ow, wellehî gelek xweş e. Wuqase nerm, wuqase xweş e. Ev jî kevçiyê min e. Tamamî vegetarîş e. Tek goştê mirîşkan heye. Di mevsime de goşt tune û zanin ev jî gulgele ev jî di hêkan de hêkan de hatiye qelandin. Di hêkan de yekê ji we re bibînim. Hûn kanin mesela hûn dibînin. Ha, kanin ve di ber xwarinê re bixwin. Ez weşanê xwe dirêj nekim. Heya demek nîzik xwarineke din î, xwarineke nû. Silav û rêz bo tevayî miletê me çi li derve çi li hundir Kurdistanê. Xatirê we.